Ez di sala 1990 de çûme Almanya hesab bikin ji xwe re yanî berî 34 salan bi rastî wê demê jiyan gelekî rehet bû, xweş bû. Meselen eger hatina trênê 5 deqeyan dereng bima qiyamet radibû di nava Almanan de, di rojnameyan de dibû manşet, bilêt belaş li ser rêwiyên trênê belav dikirin. Niha trên bi saetan dereng dimînin, hinek caran trêna îro ji bo sibe dereng dimîne, lê xelk êdî fêr bûne. Yanî Almanya berê welatekî wiha bû, meselen xelkê gazin ji bihabûnê nedikir, niha ji tirsa bihabûna kehrebê û avê xelk newêre du lemban bi hev re vêxîne, gazî têra xwe bi rastî gelekî biha bûye. Yanî Almanya ku her weke berê welatekî pîşesazî mezin maye, lê hêdî hêdî xerab dibe. Bihabûnê pişta xelkê şikandiye. Meselen nikarî şiqeyekê kirî bikî. Pir biha ye. Simsar derketine. Ji xwe re hesab bikin. Li Almanya simsar çêbûne. Dibêjin were 4-5 hezar dolar bide min yan jî 4-5 hezar euro bide min ez ê ji te re xaniyekî kirê bibînim. Cihên ku xaniyan kirê dikin jî ew jî fêrî karê simsaran bûne. Li Ewropa û bi taybetî li Almanya krîz li pey krîzê çêdibe. Hatina koçberan, şerê Ukrayna û Rûsya, nakokiyên li ser budçeyê wiha kiriye ku hikûmeta Almanya ber bi hilweşandinê ve biçe. Niha krîzeke cidî li Almanya di nava hikûmetê de çêbûye. Bi nemaya hikûmet hilweşê. Çima behsa vê mijarê dikim? Partiyên koalîsyonê li ser budçeyê li hev nakin û îhtîmaleke gelekî mezin heye di demeke ne dûr de hilbijartinên pêşwext yên Parlemana Almanya çêbibin û hikûmeteke nû li Almanya were avakirin. Almanya bi hikûmeteke li ber hilweşînê 35emîn salvegera herifandina Dîwarê Berlînê bi bîr anî. Piraniya xelkê Elmanyayê salên xweş derbas kirine, lê niha cuda ye. Tevî bilindbûna mûçeyên wan lê neçar in ji berê bêhtir di xerciyên xwe de hişyar bin. Elektrîk, benzîn û sotemenî giran bûne, aborî lawaz dibe, veberanîn jî kêm bûye. Şêwirmendê welat wezîrê darayî ji kar dûr xist. Wek ew dibêje, guhê xwe nadeyê û siyasetên wî tenê xizmeta dewlemendan dikin. Wezîr jî ser bi partiyeke nav hevpeymaniya hikûmetê bû. Ev partî jî ji hikûmetê vekişiya û hevpeymanî jî hilweşiya. Niha daxwaza wergirtina baweriyê ji hikûmeta Scholz tê kirin û diyarkirina dema hilbijartinên pêşwext jî tê xwestin. Über den Termin sollten wir möglichst unauf. Divê di aramiyeke tam de roja hilbijartinan gotûbêj bikin. Roja hilbijartinan ne tişteke ku di warê siyasî de bê diyarkirin. Divê li gor mercên serokê komîsyona hilbijartinan be. Krieg in Europa, Russland führt ein. Scholz daxwaz kiriye ku 15 çileya 2025ê parlamento deng li ser wergirtina baweriyê ji hikûmetê bide. Lê partiyên opozisyonê ku di rapirsiyan de derdikeve cemawerê wan zêde bûye. Ecele ne û dixwazin hefteya bê civîn bê kirin. Ji ber bi nerîna wan Scholz xwe siz dike da ku bikaribe berî hilbijartinan hinek biryaran di berjewendiya cemawerê partiya xwe de derxîne. Die Verfassung gibt dem Bundeskanzler der. Niha ku hikûmeta federalî herifiye, xelkê Almanyayê li benda wê yekê ne di zûtirîn dem de parlamentoyeke nû bê hilbijartin. Divê şêwirmend vê berpirsyariyê werbigire. Ji bo hilbijartinên pêşwext divê destpêkê parlamento baweriyê ji hikûmetê werbigire. Piştre şêwirmend daxwazê ji serokê welat bike, parlamentoyê jî hilweşîne. Divê serok 21 roj piştî daxwaza wergirtina baweriyê ji hikûmetê biryara xwe bide. Eger biryara hilweşandina parlamentoyê hat dayîn, divê herî zêde di dema du mehan de hilbijartin bên kirin. Kommt von der Fraktion der AfD.